Şehîd rêberê riya me ne. Destpêkê em vê roja pîroz Rêberê Rêberan, Rêber Apo û hemû mirovahiyê pîroz dikîn. Hevan ev roj ji bo me ne tenê dayikbûnek e, heman demê de avabûnek e. Ev roj ne tenê dayikbûnek e, heman demê berxwedanek e. Ev roj ne tenê dayikbûnek e, heman demê de serhildanek e. Ser wî esasî, wek xwendevanên Rêber Apo, wek şagirtên Rêber Apo, em vê roja pîroz diyarî Rêber Apo û hemû mirovahiyê dikîn. Ser vê esasî em dubare rojbûna Rêber Apo li tevayê mirovahiyê pîroz dikîn. Niha jî em dest bi vekirina pêşengeha xwe dikîn. Cuma.